Dijminantiya Fransayê li dijî İslamê berdewam dike, ji alema İslamê jî bertek û nerazîbûn berdewam dikin. Di vê navberê de bangên boykotê jî tên dayîn. Macron li dijî van bangana got ku bila boykotên li dijî Fransayê bêseknandin. First wave. Li dijî Fransaya ku dijminatiya İslamê û Müslümanan dike bertek û tepkî dewam dike û ev jî dibe sedema tirsa Macron. Bangên boykotê ji bo masûlên Fransayê berdewam dike. Boykotên li ser Fransayê bû sebeba hejandina ekonomiya Fransayê. Eger boykot dewam bike dibe ku ekonomiya Fransayê hilweşî û xerab bibe. Wexta boykotê dest pê kir û şûnde Fransa tirsiya. Heta Macron bi zimanê erebî peyama sekinandina boykotê jî da. Macron got ji bo rihê aşîtiyê em hurmetê nîşanê temamî fikran didin û em gotinên nefretê û kînê qebûl nakin û red dikin. Em gengeşî û nîqaşên bilmentiq diparêzin. Tê îfade kirin ku boykota mezin dibe ku Fransayê hilweşînî û xirab bike. Eger boykotek baş bêkirin wê ekonomiya ku ji sedî 13.3 zayîf bûye bi temamî xirab bibe. Fransaya ku her tim ticareta xwe ya ba Asya û Avrupayê re dike. Her tim îxracatên xwe ji rojhilata navîn û Efrîqayê re jî digire. Gelek supermarketên zincîrî mal û mahsulên Fransayê qedexe kirin û boykot kirin. Kuveyt jî qerara boykotê da. Marketên Kuveytê mahsulên Fransayê boykot kir. Li ser refên ku tê de mahsulên Fransayê heye. Nivî satî dardekirin û tê de tê gotin ku boykot. Ji ber Fransa li Hezretî Muhammed haqaret kiriye em malê Fransayê nestînin û lê boykotê bikin. Em Fransayê protesto dikin. Wezareta Karê Derveyê Fransayê got, em bang dikin ku bila boykota li ser Fransayê bêseknandin. Hinek refên mahsulên Fransayê hatinin vala kirin û hinek jî hatinin girtin.